Temaşevanê hêja êvara we bixêr ji bernama Gulfiroş. Vê carê bernama me hinekî cuda ye. Em carê hunermenda tînin ya hunermend rûniştînin. Vê carê hunermendek hatiye lê em bi zor wî digirin. Nav destê me di nayê girtin. Hema em dibêjin destê wî bigirin û nigê wî bigirin ka wî girêdin. Ez bawer im hinekî ji nêz ve tê naskirin, ji gotinê min, nav gotinê min de hatî naskirin. Şerîfê Omerî. Ev vê carê mêvanê min e. Bû berî çend carekî me soz dabû hevdu gi bibe mêvanê me. Ew jî soza xwe pêk anî. Ana win û Şerîf Omerî. Silav û rêz. Wey ser serê min, wey ser çavê min. Çavê qurban. Slavê qurban. Silav û rêz. Me te bi zor girtiya te nasekinê Xwedê ji te razî bide karûnê. Hingê enerjiya min pir e. Divê divê tu min girê dê. Zanî ji bo çi? Ana ji bo wê ew zarok wilo ji te hez dikin. Ew ew germbûn û te nasekinê. Rihek zaroka di min de heye. Dibêjî te hidhidkî ye. Silav û rêz. Ez bê te bê vir. Tu bê viyalî. Lê derfetê bide me. Ez her wiyalî. Ez ji wir hez dikim. Xwe cê min bû ez dim te de. Min cê te bêrî ro. Ez lêborînê ji te dixwazim. Silav û rêz. Wey ser serê min. Yek li cem me heye. Navî Şêxo ye. Belê. Îja qaşo ez wî wilo te dît wilo ez qedir didê mê. Ez dibêjim Şêxmûs ya dibêje tu wek xebera ji min re dide. E, îja ana ez ji te re bêjim Şerîf belkî wilo wek xeber ji te re be, ez bêjim Şerîfo. Şerîfo navê min li destpêkê de min navê xwe kiribû Şerîf Omerî. Ji xwe hîn jî Şerîf Omerî ye. Lê aniha min guhertiye ez li hemû konsera û li hemû dera ez dixwazim ban bikin Şerîfo. Şerîfo. Yanî Şerîfo tiştek wilo rihek zaroka tê de ye. Zarokê delalbûnek tê de ye. Rihek em bi erebî dibêjin beraetik tê de ye. Beraetik tê de ye. Wek ez çawa bêjim yanî Resmiyetê tune. Resmiyetê tune. Wek navê min Dîno bû. Heya ana jî hinek dibêjin Dîno. Dîno yanî. Mamoste Ferhat dibira dînê yan dibe helbestvan. Ne dibe helbestvan û hunermend nîvê wa dînin. Mana wî. Zanê ev berê ji xwe me bi zaroka re çawa tu bi zaroka re ana bi rastî jî ne ji xeynî ciwana bide alîkî bi taybetî zarok tiştek heyî meriv wa muxatebe dike, rihê wan muxatebe dike. Nizanim carna meriv gotinê mezina jî dibêje. Zarok bala wa dikişînin. Wek çawa te ana bi zaroka re bala zaroka dikişîne. Ê me jî min tiştin skêç çêdikirin. Îja ew şêwazê te yî dest ana ana te dimeşîne. Wê çaxê min dimeşand. Yanî çawa mesrehîk bi bi îqa wek wek tu dibêjî wek nêzîkî hîp hop bû bi ritm. Mesrehî xînayiyê bû me bi wî re wê çaxê îja navê min digot Dîno. Ez Dîno bûm dor de. Yanî di destpêkê de te bi rav gotiye. Em berî te gotiye. Ma Dîno got û te Şerîfa tu bi xêr hatî. Qurbana çavê we bim. Tu ba milet baş te dişopîne ji aliyê ciwana de bi taybet ciwan û zarok şopandina wa baş te heye. Û gerekê ev hezkirina hanê jî wilo bimîne. Yanî tey carna hinek henin hezkirin û îja ew hezkirin xera dibe û bû wê pirsgirêk. Ew însan îja diçe tunebûna xwe digere. Xwezî yanî gerek wilo be. Di hunermenda de wilo ye. Rengê te jî di nava rengekî te yê jî ev rengek e. Hinek belkî bêjin wele te dît ji ber ku hîp hopa kurdî nîne. Belkî di dengbêjî de carna hinek henin wek Şakir û wana. Ema yanî ev rengek hanê îca wilo te bi me şêrîn kir. Hinkî wilo wê biştaxil û em hinkî behsa hatina te û Rojava bikin. Spasiya te dikim. Di destpêkê de ez pir kêfxweş im ku îro ez hatime bernama te Gulfiroş. Helbestek te jî hê dibe Gulfiroş. Ez jê hez dikim. Ez ji wê helbestê hez dikim. Yaw di destpêka min dest bi karê rap û hîp hop kir, ez pir zarok bûm. Ji xwe nayê bîra min min kîjan rojê, kîjan mehê, kîjan salê min dest bi vî karî kirî, ez nizanim. Min ji gava xwedîtiyê ez di nav vê muzîkê de bûm. Wê çaxê ew sîba hebûn. Sîba. Sîba hebûn. Ji ew kanal ma kanalê tirk ma tirka wilo ji cem me derdiketin. Ew entêl, entêl. Me entêl dida bi aliyê Nisêbînê, bi aliyê tirkî di. Îja çi çi derdiketin wilo ew kanalê. Kanalê show bû, star bû. A, îja stranê hîp hop derdiketin. Min jî nizanîbû hîp hop çi ye. Min lê guhdar dikirin min digot çi ye ew. Gotin li dû hevdû digotin û stran digotin. Min jî jê hez dikir. Îja min bi komî dê stran digotin li medresê, li dibistanê, di nav zaroka de. Ji min hez dikirin û ez wilo hatim naskirin di wexta hîn ez zarok bûm. Min ji vî rengî hez kir û min nizanîbû ev reng çi ye. Min ji vî rengî hez kir û min nizanîbû roj roja wê Şerîfo bibe. Rap çi, bibe hip hop çi, wê bibe ew şerîf. Şerîf bibe şerîfo. Ew wê şerîf bibe şerîfo. Û min ji vî rengî hez kir û paş re min got ka ez strankê çêkim. Wilo. Min çêkir bi rastî strana wil a di diwa ne zêde bû. Lê tiştê herî baş min kir ku ez fêrî vî rengî bûm. Ez fêrî wî bûm yanî çilo mero dizane ser ritim bimeşê, çilo mero dizane mofka helbestê deyne. Ji xwe tu mamosteyê helbestê yî. Ma helbesta hip hop nabe wek helbesta nûjen yan. Ez ketim hundirê wê de gelek gelek min stran çêkirin wilo test. Û paşa min bi fêrmî min albom çêkirin. Niha ana ew testê wê gotinên wê tu dinivîsîne. Hemû stranê xwe. Kes kesekî ji te re nenivîsandiye. Divê ez rastî bêjim. Hemû stranê xwe ez karim bêjim 80 ji sedî min nivîsandiye. Lê ez rastî ji te re bêjim di warê gramatîk, di warê qewaid em dibêjin. Yanî ez. Qafiye, ma qafiye û ewa wê. Qafiye, mesela carê gotinên. Ji wezn dikeve carna. Ez carê bi hestê xwe dinivîsînim. Wexta ez bi hest dinivîsînim Ez pir gotinê erebî dixim nav. Erê erê. Wexta ez têm pêş hevalek xwe dikim dibê nav gotina erebî bike kurdî. Di vir de tiştekî gramatîk şaş e, e, ê. Ya carna gotin tije nake. Nêr, mê, mê, nêr te dît carê gelek hevalê me henin. Ez divê keda wa ji bîr nekim ê ku piştgiriya min kirinin û gelek hevalna jî helbest dane me. Divê ez vê jî ji bîr nekim. Lê piraniya hemû stranê xwe ez hemû stranê xwe dinivîsînim. Û Yanî teyî te ew gelek car ew tiş ha tiş taxa xerbî ye. Eh ji taxa xerbî me. Taxa xerbî mala birakî min li wir heye. Mala mala taxa xerbî kîjan alî kîjan. Ez ji tara xerbî min ew taxa aşê bûzê. Eh. Dawiya wê di mala min tê. Eywa. Îja ba ba camiya Qasimo Hecî Ebdê hebû nizam tu nas dikî nas nakî yekî îxtiyar bû bi çef û erdal. Ba dikana Ehmed Wetenî. Hînca dikana birê min li wir bû. Mala birê min jî li Hecî Ebdê jê digot bavê Luqman. Ew li wir in. Hê me bi xwe em ji Hilêliyê nin, navbera me de dîsa em xerbî nin. Xerbî em, em li hevdû dinerin. Erê wela. Em gelekî kêfxweş bûn. Tu zû di nehatiye Rojava. Texmîn. Mixabin. Yanî carekê tu tê piştî tu çûye. Mixabin. Ez pir xemgîn im ku yanî ez çûm û ev qasa sal borîn ez nehatim serhildana Rojava. Pirsgirêkê me hebûn û her kes dizane pirsgirêkê ê ku wexta yek derkeve Ewropa pirsgirêk çin in, kaxet in. Yanî wexta kaxetê te tune bin ma tu nikare were, tu nikare here û were. Û dema ku ez derba yanî ez ji Rojava derketim ew dem gelekî demek zehmet bû. Yanî wexta ez gihiştim Ewropa gelekî zehmet bû. Di aliyê kaxeta de û di aliyê yanî. Tiştê bürokratîk gelek zehmetî bû. Gelek gelek zehmetî min dît. Ez sê sala tenê ez di kampê de mam. Heta kaxetê min çêbûn, heta min karîbûn ez fêrî zimanekî nû bibim, çandek nû ye, kulturek nû ye. Heta ge ez em bi almanî dibêjin întegrasyon. Ew întegrasyon pir zehmet bû ji min re. Lê tevî wilo rojekê jî Qamişlo ji bala min neçûye, rojekê jî Rojava ji bala min neçûye. Ne di stranê te dixuyayî, di ewê te dixuyayî. Şerîf bi laşê xwe, bi xwîna xwe li Ewropa bû, lê bi rihê xwe, bi fikrê xwe û bi ramanê xwe Şerîf li Qamişlo bû, li taxa Xerbî bû. Di nav va zaroka de bû. Di nav va zaroka de bû. Min ti carî min nikarîbû ez Dayika xwe ji bîr bikim, serê sibeha ez rabim. Yanî jiyanek pir pir xweş bû, jiyanek pir. Beraet e jiyanekî zane çi ye ez ji te re bêjim. Niha tiştê baş yanî gelek cara staylê ku tu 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 pêşkêş dike bes wextê bala me dikişîne çi ye wextê tu behsa taxa xwe dike ya wextê tu behsa Qamişlo dike ya meselen bajarê Kurdistanê dike û tu dibêje ez ji wir im nizanim ez ji filan bajarî me ez ji filan ez zarokê filan kes im kes nikare bi me kes nizan tu wilo dike yanî ew te dibêje qebedayîbûna xeyo em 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 mêr in xeyo em em kesek nikare çavê me bişikîne ha ev bal dikişîne bes wela ana gelek jî ez nabêjim hinek geleka jî hîp hop gotiye Bes yanî rengê xwe negotî, yanî warê jiyana xwe negotiye, feqîrbûna xwe negotiye, Rast e. hejîrbûna xwe negotiye, hejarbûna xwe negotiye. Ez ji tara xerbî min, ez cîranê Zekî min. Zekî li tarê kuştin, bera min têxin zindanê. Ew wextê duwazdeh Adarê bû ne? Duwazdeh Adarê. Tara xerbî tara leheng û mêra ye. Ne got ez ji tara xerbî min, ez hatime behsa tara xerbî dikim. Tara xerbî tara şehîda ye. Her malek e malek na şehîdik di şehîd heye. Tara Xerbî ez pir kêfxweş im ku îro tara min ji wan tarê ku hemû ji xwe tarên Rojava tarê min in. Ez ez ji Enteriyê mim, ez ji Qanat Siwês im, ez ji Hilêliyê mim yanî ez wexta tara behsa tara Xerbî dikim helbet ez behsa hemû Rojava. Ez aşîtî im za Xerbî mim. Ez aşîtî mim, ez Xerbî mim, ez Omerî mim. Ez Omerî mim, e. Tu Omeriyê. Dêrcemê mim. Serçavê min ya lew sala. Em jî ji aliyê dayikê em em jî ez jî Omerî me. Ez bes erê. Şerîf te carna wextê de ana te diaxive 100% wê temaşevan wê bêje ka Şerîf wê çi bêje. Meselen ji te jî ez zanim tu westiyayê. Û bi xwedê çi kur wana jî te digot ka çaykê û ka şekirikê qirka min Ez pir westiyam. Tu westiyayê. Ez ji gava hatimim serhildana Rojava. Me çend konser çêkirinin, ez bawer dikim ê fêrmî sê an çar. Ê fermî ji xeynî ja serdanê grûp grûp. Serdanê navenda, em her diçûn navendekê jî gerek em ji war stranekê bêjin, gerek em ji war wilo kêfa wa bînin. Bi rastî ez dixwazim di destpêkê di berî ku em tiştekî bêjin ku adizî tune be, ez wexta destpêkê de ez hatim Rojava. Bêj. Yanî ji xwe ez hatim Rojava ji bo salvegera nozdeh tîrmehê bû. Nozdeh tîrmehê ya şoreşê. Bi rastî hevala, hevalên me nî çand û huner gelekî qedirê me girtin wek hunermenda pir qedirê me hatin girtin. Em dibêjin bi erebî kane istiqbalan haran. Gelekî xweş bû. Em hatin me birin navenda ji xwe xebera wa bû. Me dixwestin em moralê navenda û pêş me bikin ka çawa em em giyane çi qonaxê, em giyane çi astê. Yanî min bawer nedikir Rojava wilo pêş ketiye û xweş bûye. Û ji xwe berî ku ez werim ji bo ez rastî bêjim ramanê min bû, fikrê min bû ku ez werim Rojava. Min ji hevala re got, min pêşne min xwe pêşniyar kir. Berî berî çand pê bihesê tu pê hesiya bû te te got vas têm. Erê, min ji wan re got, min got fikrek min gelek xweş heye, ez têm ez ê demek nêzîk de werim Rojava. Ez ji wan kesê ku ez dibînim miletê me nî Rojava bi hewcet in ku hunermend ji hemû dinyayê werin. Ya ew miletek şer dike. Miletek di nav şer de ye. Yanî îro ji zarokan şer dikin heta jinên me. Min got ez dixwazim werim. Min telefona hevalek xwe kir. Ez slavê xwe jêr çînim. Zuhêr bavê Ronî. Min jêr got Zuhêr bavê Ronî tu di nav hevala de yî. Ez dixwazim tu ji hevalê me nî çandê bêjin te dît ez Dixwazim bêm. Ez dixwazim bêm. Bi fermî min ji hevalê ê çand û hunerî jî gotin ê Mîr Muzîkê me nî li Ewropa. Slavê xwe ji war diçînim keda wa jî ji bîr nabe. Û paşa jî wela hevalê min li min geriya got ez çûm ba hevala ku gotî tiştekî pir xweş e û yanî cê serhildanê ye got Şerîfo were. Baş e me tensîq çêkir û ji min re gotin xwe hezir bike were. Û tu zana heval germ in jî ji min lêxistin got were sibe diz be were. Û ez spasiya we dikim bi rastî qedirê me girtin û zêde. Û ez dixwazim bêjim jî piştî ku ez hatim nozdeh tîrmehê Şerîfo yê nozdeh berî nozdeh tîrmehê îda nema wek Şerîfê piştî nozdeh tîrmehê min qedirê xwe dît di nav şervana de û min qedirê xwe dît di nav van kesên ku şer dikin. Îda ez Ez ê xwe xwe ji bo wa feda bikim. Ez ê ji bo wa strana çêkim. Ez ê ji bo wa bistirêm. Çi ji dest min bê ez Yani erka erka bê ser milê te gerekî tu bike. Helbet. Weko hunera xwe divê tu çawa ye min e carna gelek hunermend qedrê xwe nizanin. Helbet. Ew dibêje ya bo wallah em em sêwî ne kes me nepirse. Bes nizanin ku hinin henin. Ê got lê dipirsin hene. Helbet, helbet. Wextê ki tê li pêşiya milet neh qedrê xwe dizane. Ew qa milet, ew qa zarok, ew qa leşker, ew jin, ew şervan ki wilo lê dipirsin neh dibêje. Yanî ne got ez ê te ji xwe te nas kiriye ew bî rengî. Bes ti ana te hat wek dibêje. Berî nozê tîrmehê. Nayîn. Piştî nozê tîrmehê yanî. Ez ez min sûnd dayî ku ez vegerim. Cihê xwe. Ez ê bi taybet albomekê bi taybet ji bo Rojava. Ji bo Rojava. Ya Rojava îro şerekî mezin dike. Îro bi saxiya vê van van yanî vê vê qonaxa em giyaninê vê vê ev pirsgirêkê ku ana çêbûn di Sûrî de bi taybet. Cihê herî aram vir e. Cihê herî aram û cihê herî serkeftî. Cihê berxwedanê vir e. Û em serketinin. Erê. Û bê ku kes alîkariya me bike. Îja wek ez wek hunermend wek Şerîfo ez soz didim. Strana ji bo zaroka. Ji bo ciwana. Ji bo dayikên şehîda. Ji bo ji bo YPJ, ji bo YPG, ji bo ji bo şervanên min ê Qesedê, YPG û YPJ, ji bo yanî asayîşa. Asayîşa. Hêza hewarî û yanî her kes henin. Ez ê heta ji min bê hol bidim ku ez albomekî wilo xweşik çêkim çîroka Rojava. Û ez lawkê Rojava me. Ez êşa Rojava dizanim. Xelas ma wê tê pirsgirêka te nîne. Niha tu zane ê te di stranê te de tu serbest î çi bêje yanî strana de. Bes a me ana ez wextê uslûbê xwe yê helbest dibêjim yek dibêje yew hevalê Ferhat ka ser asayîşê helbestkê çêk. Yew asayîş bi kûn te dît ez seyare derbas dibin seyara min sekinandî. Rojkê min aciz kirî lo. Ya birê min girtinin, ya merivkî min girtiye. Yaxî helbest ser we nayê çêkirin ez gelek Halbikî ê herî diwestî jî, ê herî fedekariyê dike û şehade jî dane jî yek ji wa asayîş e. Yaxî wela ez navê asayîş ez dikim nakim nabe îlham. Bes ê te tu di nav rîtmê de tu dikare dibêje hêzê cewherî, Tu dikare bêje asayîş, tu dikare bêje yanî dibe yanî. Dibe, dibe. Ez ez di wê baweriyê de me ku îro em hemû em hemû hevdû dikemilînin. Îro ev amana em tê de nin. Ev em bêjin nozdeh tîrmehê. Ya min ew kes dîtin û hêza hewarî asayîş min dîtin çiqa westiyayîne. Ya min min ji xwe silav ji her kesî rişand. Min silav ji hêza hewarî rişand, min silav ji asayîşa şand, min ji her kesî rişand. Min got îro gelkî westiyan feqîra yanî. Me me diparastin di dora konserê hemû û ji ew germbûna hanê ja spasiya wa dikim, spasiya berxwedana wa dikim. Em dî şevdû dikemilînin. Gelek sazî henin tu bi gotine gelek sazî henin mesela ana te got hêza hewarî, asayîş, YPG, QSD, YPJ meselen ji ber her yek li gorî sazîbûna xwe kedikî wî heye. Yanî meselen Bes te dît ji nifkê de te dît wextê gava dibêjin silav li ji Efrînê re ê Qamişlo wê dibê çima te ê Qamişlo nabêje. Ev milet hinkî her yek sazîbûna xwe li gorî xwedî li saziyê xwe derketiye. Te navê yekî got te navê yekî din negot ya bo Şerîfo Şerîfo çima negot. Belê. Wek te çitik çûçik anî bîra me ez dixwazim bêjim û gelkî bo min giring e ez dîsa Ez dîsa lêborîna xwe ji xelkê Kobanê dixwazim. Welleh heqeten ez dixwazim herim Kobanê. Ez dixwazim konserekê wilo gelekî bi coş û xweş çêkim. Bi hezarê mesaca hatin ji min re tu çima nayê Kobanê, tu çima nayê Kobanê. Eger derfet heba Efrîn jî bo diba. Demekî xwezî, demekî tu ji Kobanê hez nake. Em Şerîfo em ji te xeyîdînin. Tu çima ji Kobanê hez nake. Welleh rihê me, canê min fedayî ji bo Kobanê. Lê mixabin ez hatim gihiştim Rojava Qamişlo hevala biryar da ku divê tu biçi Hesekê û tu biçi Qamişlo. Yanî ez derketim di şeva. Ê me ka ji Qamişlo heta Kobanê çend saet e? Yanî xwezî xwezî teyarê me hebana. Wext têrê nake, wext têrê nake. Min nikarîbû xwezî ez çûba ma. Ja dîsa jî belkî kêmaniyê me hebin em bêjin Amûdê, min dixwest li Amûdê bêjim, min dixwest li hemû bajara bêjim. Erê tu ji bo 19 tirmehê mane sembolîk Kobanê bû. Wa tu hat Te îfada xwe li Qamişlo jî got, li Heseşikê jî got yanî te. Min dîsa ser sahnê me silav şand ji Amûdê re, ji Qamişlo re, silav şand ji Dirbêsiyê û Kobanê re. Ji Dêrikê re yanî hemû bajarê me. Li ba min ew tefrîqe tune û dîsa ez dibêjim çi kesê ku me nedîtiye hîn we me bibînin û me ev derî vekir ji bo ku hunermendên din jî werin. Bila hemû hunermend werin Rojava bibînin. Rojava îro Xweş e, Rojava îro zengîn e, Rojava îro serketî ye û bi hewcetî hunermenda ye û gerek hemû hunermend werin serhildana Rojava. Belê rast. Erê. Belê niha te dît tu ew zehmetiyên ku te kişandiye ev wextê tu hatiye û ev hip hopê te meşandiye heta roja ku te anî hatî cem me. Te ew zehmetî henin yanî tu bikin neke ana tu bêjî belkî wellah rojekê jî xelas nebe. Nizanim ew yek û aliyê wê jî niha te dît rast e, te dît çi di navbera hip hop û dengbêjiya kurdî ya yanî stranên kurdî. Te dît hinek stranên te tu nêzîkî wê dike, bi hev girê dide. Ez dixwazim tu wê hinkî ji me re ew bike. Min gelek êş dît. Min gelek zehmetî dît. Wextan min distira gelek elemê henekê xwe min dikir. Û pirê wan hevalê min bûn, ê nêzîkî min. Ez li wan nagirim. Ji ber nizanîbûn yanî ez çi dikim. Û ne çanda me ye yanî esas. Ne çanda me ye. Ez her sibeh radibûm min li ber mirêkê li xwe dinerî. Hemû kolanê rûwê min êş bûn. Min xwe dinerî min digot ez ne ez im. Ez yekî din im. Ez bi hezar rûwî bûm. Ez di cîkî di şerîfo bûm. Ez di carna di şerîf bûm. Ez di cîna de Şerîf Salih El Omar bûm. Ez di cîna de rapçî bûm, ez di cîna de hîp hopçî bûm. Gelek xeyalê me, xeyalê me wexta ku ez tena xwe bi xwe rûdiniştim, Min wilo di fikrê xwe û xeyalê xwe de min digot ez Şerîfo me. Yê got ser sehneyê distirê û bi hezara xelk lê temaşe dikin. Lê guhdar dikin û distirên stranê me û ji me hez dikin. Lê di wê demê de ew tişt nebû. Tana tu hîp hop dibêjî ya tu stranên normal gotin dibêjî? Ez gotinên xwe dibêjim. Ez dêşiyam pir dêşiyam. Ez herol ber mirêkê min li xwe dinerî ez bi xwe re diaxivîm. Min digot ez kî me? Ez çi me? Ez çi dikim? Ez rast im, ez şaş im. Ez windayî min. Ez di nav bajarekî de dijîm ev bajar ne bajarê min e. Ez di nav xelkna dijîm ew xelk ji min fêm nakin. Ez dêşiyam, ez diwestiyam. Tena xwe ez digiriyam. Ez dêşiyam. Lê min kesî nedigirt. Ji ber ku ez tiştekî dikim ev tişt ne çanda vî miletî ye. Ji heqê vî miletî ye ku şerê vî tiştî bikin ji ber. Nedîtin ya ne ne awayî ne awayî e. Di sîstema dinyayê de daîmen yanî her tim tiştê nû wexta tê tiştê kevin lê dixe lê dixe lê dixe li hev didin li hev didin heta tiştê nû bi ser dikeve. Ew tiştê nû jî demekê dimîne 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 ja tiştekî nûtir tê. Ew tiştê nûtir jî ew ja tiştê ê nih û ê herî nûtir li hev didin li hev didin li hev didin heta ew tişt jî bi ser hev dikeve û dinya wisa pêş dikeve û ew dibe. Yanî ana ez ji te re bêjim mînak kê û ez dixwazim îcar li em te guhdar bikin. Niha Şehîd Serhed, Hozan Serhed li muzîka farsî guhdar kiriye, li erebî guhdar kiriye, li tirka guhdar kiriye, li kurda li kurda anî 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 stayl kî wî derket. Te ji min fêm kir vê çawa? Niha Şerîfo destpêkê belkî bi ritma Yani bi ritm digot hew hew. Bê bê go melodî tê hebe. Melodî tune bû. Melodî tê tune bû, lehm tê awaz tê nebû. Alemê ê go jê fem nedikir digot ya bo ma ma her kes kar bêj. Yani hip hop û yani golo be hema bi îqa be herê ku jî guhê wî îqa be tamam e. Belkî min jî wilo gotibijî yani yani destpêkê hema ev demeke Ti lehn ti lehn dike yani ti stran dibêje. Melodî heye. Melodî tê de heye. Rast e. Dengbêjî heye. Dengbêjî tê de heye. Ew baş e. Yani ew tensîqbûna wê bi hev girê dide demekî her kes nikare. Yani dengê min nexweş e xeyo. Yani erê me bi îqa got bes dengê min nexweş e. Yani ev jî ev jî tiştek e. Yani sirrê wê dor yani dihêle şêrîn bûnik me re çêbibe. Lê ev ev ê çi qeysê wî çawa berdewam be, çawa ew bibe, ew çawa ana te digot xeyalê min ge ez Şerîfo li pêşiya ev qeys mileta de kayja em Şerîfo li gulfiroş de bera min lê guhdar bikin. Ev çi ye? Ez ê bi tiştekî bêjim destpêkê de, tiştê te got gelekî xweş bû ez ê li ser zêde bikim û helbet ez ê wilo pêr jî tiştekî bêjim. Hîp hop û rap ne çanda kurdî ye. Min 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 gelkî li muzîka kurdî guhdar kiriye. Êja min xwest ez tiştekî çêkim kurdî be, tiştekî nû kevin ez têxim nav hev de û bera bêhna folklorê kurdî jê bê. Yanî min di heyata xwe de nedîtî hîp hop û zirne. Min çêkiriye. Yanî min di jiyana xwe de nedîtî hîp hop û bexleme. Min çêkiriye. Yanî we mewal û hîp hop hev re dîtiye? Min çêkiriye. Ji hingî min Şakiro guhdar dikir. Ez Şakiro guhdar dikim ya Hip hop dibêje. Şakiro hip hop çi ye, Şakiro rap çi ye, Şakiro tişt dike. Di stranekê dibê. Min jî çi kir? Min got. Ji geleka Îsrahê me Sahrê me behbeh bû. Aha em xwe bidin alî ku em ciwanê Kurd in. Aha em hatin we hûrê bir re bin bi Kurd em ji bajarê xwe destê zarokiya xwe bernadin. Yewel em Kurd in xuyayê hûn me rast nakin. Em Êzîdî ne Kurdan in Misilman in em van in. Sêmaniyê li Hewlêrê em diş wek giran in. Şengal Nisêbînê Kelar Qeremeşan. Tirkistî hin Kobanê şerê me pir giran e. Cihane gelekî nexweş e her bitirsin li me. Kî kar dorê derbas bibe tarê me. Ew roj gene tu dibere em çûn ehdê xwe nek. Şerîf û Xedirarî ez hatim. Bakin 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 bakin. Bakin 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 bakin. Saet gelek xweş. Spas. Ez germ bûm. Na na xweş bû xweş bû. Spas. Te laqit ji bîr kir tişt nabe em ê ew bikin. Bi dilê te bû. Mişkile mişkile erê gelekî bi dilê min bû. Mişkile te reviya min got wextî min gotiba bigirin bigirin. Ev Me bername mîkrofon de ji bîr kir lê bûrî. Me bê mîkrofon stira. Û te mikrofon jî ji bîr kir tişt nabe. A di dewamê bi mîkrofon bêjim soz. Zane çi ye? Ji xwe ez bawerim hîp hop yanî tarîfa wê esyan e. Ne esyaneke li hemberî feqîr, jar li hemberî desthilatdar rabûnin. Ev jî tişt wê wê de reht dike. Wextê te wilo dibêje te alemê sor dike. Yanî herin lê xwin herin nizam çawa tu vî rengî û belkî ana hinekî hatî bi qefera te girtî ya tu çi me dixwaze. Yanî gelekî wilo yanî wek yekî dibê te zarok me bine alem te dikê. Hîp hop ji êşekê hatiye. Erê ji êşekê. Ez jî min êş dîtî yanî ez 3-4 derba ketim zindanê de. Di dema ez xwendevan bûm li Unîversîta Alîpo Helebê ez ketim zindanê de û ez di dema wexta ku ez ez rojava bûm jî ez ketim zindanê de. Îja wilo me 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 helbestek wilo nivîsand. Me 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 behsa xwe kir çawa çawa ez ketim zindanê de. Ez karim kurtasî bêjim Bêj bêj bêj. Mikrofonê bidime ser bikim helbest jî. Ez ê vê stranê diyarî te bikim û diyarî temaşevanên Gulfiroş bikim. Strana zindanê wilo mîlodîk çûçik e. Ez xistim zindanê ji bo Kurdistanê Dayê negirî û nelorîne ez bi qurbanê Ez xistim zindanê ji bo Kurdistanê Dayê negirî û nelorîne ez bi qurbanê Ji ber giz neşelafim û nadim pesnê kesî Ji ber gi çavê min sor in yo natirsim ji kesî Ji ber gi ez bûmim hevalê bindest û feqîra Ji ber dixwazim çavê min net vekim li ser hîla Min xistin hepsê nav bindest û navê sîra Min xistin hepsê nav bindest û navê sîra Naxwazin ez bêjim serê şakê maniyê Dixwazin min bikin hevalê têr û zengîla Gelek çûn Ewropa gelek bûn wek dîna Millet tezî bûye ketiyê qutiyê ser dîna Ez xistim zindanê ji bo Kurdistanê Dayê negirî û nelorîne ez bi qurbanê Ez xistim zindanê ji bo Kurdistanê Dayê negirî û nelorîne ez bi qurbanê Ez xistim zindanê ji bo Kurdistanê Dayê negirî û nelorîne ez bi qurbanê Ez xistim zindanê ji bo Kurdistanê Dayê negirî û nelorîne ez bi qurbanê Yo yo 702 Şerîfo Spas Hê Wey saet xweş. Spas spas. Ev wilo kurtasî mîlodî kilo me anha çêkir. Xweş bû. Yanî tu neyê me. Erê erê. Me wilo çêkir. Bes gotin berê ana. Erê erê. Me nivîsandibû. Spas. Saeta we xweş. Erê yanî wextê gava tişkî melodî hebe bal dikişîne û jate ritm dikeve nade. Bala bal dikişîne. Belkî tu çûyî gelek şahiya li Ewropa, li heta li Başûr tu geriyayê û tu hat Rojava. Te di ciyê mezin ez bawer im çêkirin. Di ciyê bû ji xeynî ciyê Hesekê û Qamişlo. Rast. Destpêkê ez bawer im te digot naçim Hesekê. Tirkî wilo hebû. Tu fikra te de Xelkê Hesekê wallah wallah min dixwest ez werim cem we. Tu fikra te de milet kêm e kes tune ye. Wallah. Dinya bin. Min şaş fêm kirin. Baş te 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 ev mesele vekir. Saet da te gelekî gelekî. Bêj bêj. Xelkê Hesekê wallah wallah wallah. Ne got Şerîf nedixwest were Hesekê. Na, ne ne bi vê manê. Ji ber ku tu ji Qamişê tu dixwazî li Qamişloka xwe bi. Na, na bi Xwedê dîsa jî ne ev bû. Mesele çi bû? Hevala ji min got, got tê here Hesekê. Min jî min got çi? Min got min li ev heye heyvek, mehek ez li ser malpera xwe wê Instagram û Facebook ez belav dikim ez bês têm Qamişlo, ez têm Qamişlo, ez têm Qamişlo. Min got ji bo ku ez rûreş dernekevim, ev qase xelk li benda min in bên ez Qamişlo derkevim. Min jî şaş wa fêm kiribû. Wiha jî ji min digot na na piştî ji min got na te şaş fêm kiriye. Em ji te dibê Qamişlo jî derkev Hesekê jî derkev. Îja mesele çi bû? Mesele min ji war digot ez ê dixwazim destpêkê de li Qamişlo derkevim paşa Hesekê. Wana got na tê di destpêkê tê li Hesekê derkeve paşa Qamişlo. Paşa Qamişlo û ev pirsgirêk bû yanî ev mesele bû. Dîsa kêfa min gelekî hat. Bi rastî konserekî bombe bû. Ya xelkên wilo te dît şerîf û dîn e. Erê erê. Yanî ez wexta ez dîn dibim ez çekê xwe diqetînim. Îja ew ji te dîntir bûn. Millet ji te dîntir bûn. Û min stira. Û ji ez hez çi dikim mamoste? Ez hez dikim wexta ez nastirîm wexta wilo ecaz û toz derdikevim. Wilo. Toza hesekê wilo. Toz toz ji wilo ez wilo min toz çêkir. Gelekî xweş bû. Şevek xweş, rêxistin sed sedî bû. Konserek wilo xweş derbas bû. Ez heta giyam Qamişlo ji hev ketim ji xwe. Ez gelekî westiya bûm. Erê li wir te dirêj nekir. Te te li wir. Ez tevî wilo jî ez dereng mam. Erê erê. Ema yanî tu zanî çawa îsal îsal coşa nozdeh tîrmehê giştî yanî hem li Kobanê ew ev hunermendê me hatibûn tu û Şehrîbana Kurdî û Jale û Dilo Dogan ev hemî hatin wextê belav bûn yanî ev tiştekî baş e. Got yanî wek dibêje mesajek ji bo hunermendê me yê ji derve jî. Rast e. Yanî ey miletê ew difikira ana gelek difikira wa de got hemî ka dibê bine ev milet çi bû yanî belkî dibê qey hinek ditirsin bên yanî wilo belkî wilo ji carna wilo jî heye. Rast e. Hema were we dît we bi çavê xwe dît saziyê me tevîm kir dayikên me ciwanên me mekatibên me belkî te çû dît zanîngehên me. Gelekî gelekî pêşketinek mezin çêbûye di Rojava de. Yanî ez ji te re tiştekî bêjim, ez ê cara yekemîn li ser televîzyonê û zindî jî bêjim. Ya û heqeten ez li ber xwe dikevim. Ne? Ez pir ber xwe dikevim. Ya Şerîf, ya Şerîfo tu ser Kurd û Kurdistanê dibêjî la. Tu ji bo çi nayê Qamişlo? Ez heqeten li ber xwe dikevim. Xelkê Qamişlo ez lêborîna xwe ji we dixwazim. Çawa ev deh sal min xwe dûrî we kiriye? Ez lêborîna xwe ji we dixwazim. Min nizanîbû. Lê bawer bikin ji min jî êşa min jî kwîr bû. Ez jî gelek min zehmetî dîtin û yanî kaxetê min. Penaberî bi giştî bi giştî yê ku bûyî penaber ew êş kişandin. Ev sê sal kaxetê min çêbûn bawer bike ji min. Dibêjin Ewropa şans e. Nizam te bihîstî te nebihîstî ev gotin. Ewropa şans e mamoste. Yek tê Ewropa du meha de kaxetê xwe distîn hemû tiştî çêdibe. Malê distîn her tişt. Yê min. Em bi salan e. Sê sal. Sê sal heta bes ka hinek kaxetê min çêbûn. Ne bi temamî. Ji berî sê sala di kaxetê min çêbûn ez karim bi serbestî bigerim herim. Lê dîsa min gotiye heta ji min bê ez ê. Yanî ana wilo wek wek Şerîfo neketî bala wî yanî her xeyalê wî Ewropayê. Na. Erê qesdam qesda min yanî her li wir be. Mamoste ez ê tişkî ji te re bêjim va ez ji te re dibêjim ez ê bi navê xelkê Ewropa biaxivim. Her kesê çûye Ewropa, wellahî Ewropa xweş e. Ya kulturek paqij e, çand, sîstem, rêxistin. Bi rastî camiyê ra gelekî ser bajarê xwe şixulîn. E şixulîn weko e. Ya Ê me xizmeta wa kirin. Lo ciwanê me hemî war şixulin ê. E. Ê wa jî hene me ro rastî bêjin. Ji dinyayê hemikî diçin. Yanî ne bi hacetî me tenê ne. Me ro heqîqetekê bêjin. Ji yanî bawer bike ji min ku yek du cara di taxê de her were yek li şarî wî bibîne ji polîsa lê dixin. Dibê ev kî ye? Ji bajarê xwe hez dikin. Got tu rajê tu rajê tiştekî bavê ji şarî wê yek wer bate bê tu bo çi davê ji şarî. Gelkî ji bajarê xwe hez dikin. Lê bawer bike ew kesê giçûnin wir jî Yanî tu kê dibînî dibêje em nikarin, em nikarin bê Qamişlo, em nikarin bê Amûdê. Her kes dixwaze vegere. Civakbûn nîne. Li wir civakbûn nîne. Civakbûn tune yê, jiyanekî mirî yê, jiyanekî sar ê. Robot, robot. Jiyanek rok tune, rok. Germayî tune. Ji dîsa ji te dibêjim her kes dixwaze vegere û helbet gelek ji ciwanê me wê vegerin. Û çima wexta îro paspora min hebe ma çima mala min heta ne li Qamişloyê. Mala me bi tena xwe ne, ne ez ne yanî ne behsa mala bavê xwe û diya xwe. Mala me heye li Qamişlo. Berî ku ez derkevim min ji xwe re malek stand û ez derketim. Mala min heta ana. Ma ge ez bixwazim venegerim Qamişlo min ne Ne ez dixwazim çi dibêjim wekû Şerîfo çênabe yanî meselen meselen yanî te dît ana erê stayla te ewa te wek li te nener ciwan li te diner wek yekî dibêje Xwezî ez jî wek Şerîfo li Ewropa bama. Yanî mîsal bera yanî hew yanî tecrîbûnekî wilo nebe. Ji ber çi? Ciwanên me gelek çû. Ew qat taqeta ku ji bo vî welatî xerc bikin, ew taqet çû di wir dixerckirin. Ya ka ez ê bêjim tu ciwan çû çima tu pîr bi ser min tê lo meselen lo. Rast e. Yanî ez vê dibêjim. Yanî ev axa hanî qey Qedera vê axê hema pîra û ya miriya bi ser xwe tê di helbesta min dû heye. Yanî çima wê wilo bi ser xwe tîne. Pira em ê em ê di vir de ciwan bin û di vir de me ciwan bimirin. Yanî ez dixwazim dibe dibe rewşin wekî Şerîfoyê û gelek jî rewşin bi ser wan derbas bûyî neçarî çêba û tişkî din e. Ema erka hunermenda welat wa şêrînkirin e. Ax wa şêrînkirin e. Wek çawa tu dibêjî hara xerbî. Ez ana dixwazim projektekê Rojava vekim. Ez nizam ez bêjim ez nebêjim. Ez dixwazim tiştekî bikim ji bo hunerê. Bi taybet ji bo vî rengê hanê. Baş e. Û ez dixwazim ez nerîna te jî dû dibistînim û alîkariya te jî ji min re gelekî pêwist e. Çima em zarokên kiçik jî fêrî rap bikin bes bi zimanê kurdî, bi çanda kurdî. Bi çanda kurdî bila ev reng jî hebe. Bila xelkê me ji bedêla ku stranê dîsko nizam stranê ku yek çi dibêje di dîlanê me pêxin bila strana Şerbano pêxin, bila stranê Şerîfo pêxin, bila stranê kurdî pêxin. Ji bi rastî wek fikra dibistanekê di serê min de Baş e, baş e. Em va zarokê nû jî fêrî em bêjin ciwanên me nî nû fêrî vî rengî jî bikin. Bila yek di duwê dijî nû derkevin. Ma hew Şerîfo tenê bira bistirî. Bila gelek jî bêjin. Erê erê. Ma ji xwe divê divê şagirdên hebin. Her yek û Şerîfo meselen de ji nerê qeriya em bêjin. Rast e. Şerîfo xwedê ne tiştik bû. Ma wê Şerîfo bi yani. Ne divê berdewam bi. Ev tiştikî baş e. Belê ez ê te got û tu derket û tu reviya û ez ê te xweş kir. Ez ka ez ê ez ê jî helbestkî azadî te behsa azadiyê kir. Ez ê jî azadî heke şaş nekim înşaellah. Carna tê hin helbest hene meriv zû nabêje ji bîra meriv. Meriv ji bîr dike rast e. Azadî. Tu ne şitleke heta ez te di hewzê gulê xwe de biçînim û ne jî tu baraneke heta ku ez ji te re bêjim bibare li ser terkê axa min, bibare. Ku tu stêrkek ba, ez ê li hêviya şeva te bimama Azadî. Hetanî tu derketiba, ez ne yeqînim tu kaniyek be jî di pala çiyayê min de. Ji ber tu kanî nemaye min jê venexwariye. Ku tu meşek ba, kesek wek min derêkî dirêj de nemeşiyaye. Ya te rondikek ba, tu çav wek çavê min tije rondik nebûye û negiriyaye. Ya tu çiyayek ba, kesek wek min çiya hembêz nekiriye û bi teht û zinare ve nehilkişiyaye. Tu nebêje ez evînek im. Ji ber kesek wek min nebûye aşiq û di ber evîna xwe de şevdar nemaye. Û tu nebêje ez birînek im. Ji ber kesek wek min negotiye ax û bi êşa birîna xwe ve neêşiyaye. Ger tu axek be, yeqîn bike azadî. Kesek wek min nebûye penaber û li te negeriyaye. Û tu nebêje ez alek im. Ji ber tu ti ax wek axa min ji bo te xwîn li ser sînga wê nerijiyaye. Ez ne bawer im. Tu behrek be heta li ser sînga te ez gemî bim. Û ne jî tu hespek e heta ez te di xeyalê xwe de bibezînim û tenê tu ne agirek e jî heta ku ez bedena xwe di nava pêtên te de bişewitînim. Ger tu her tişt bi azadî, ger tu her tişt bi azadî ille, ille, ille ez rojekê xwe bigînim te ji bo tu min nas bike ez kî me azadî, ji bo tu min nas bike ez kî me azadî, ji bo tu min nas bike ez kî me Şerîfo çawa bikin? Saxî. Bijî mamosta. Saxî xwe. Rastî pir xweş bû. Saxî. Zanî ev azadî yanî me her tişt kiriye. Heger evîn bi me kir. Heger gişer bi me kir. Heger yanî me me yanî birçîbûn birçî man. Bi çiya bim kilkişiyan. Yanî ya îja yanî tey dibêje ka ev azadî çi lo insan. Hevalê Ferhat tu pir kwîr diçe tu pir kwîr e. Tu pir kwîr dinivîsînî jî û ez bi rastî ez carên helbestê te guhdar dikim kêfa min gelekî tê ku wilo kesek wilo zîrek û te staylek nû çêkiriye di warê helbestê yenana xwita her kes li mamoste Ferhat guhdar dike mero nas dike cî di ev tî ye. Stîlek nû, dengek nû, rengek nû. Ez te pîroz dikim her bijî. Ez jî dixwazim ji bo me nozdeh tîrmehê min stranek çêkiribû ji bo bo bavê teyar û Seda Tişrînê. Min wilo got û gelkî xelkê jî hez kir. Ez ji bo tu bi gotin ez gotinê te dibirim. Bavê teyar endamê saziya me bû. Ji cem me bû. Ji cem me çû. Ji erdem şaxil. Eh wilo bû. Min gelekî jê hez dikir. Derbekê ez pê re axivîm. Wilo yanî ez gelkî jê hez dikim. Goya go go bi hezarê derfeta ji min re tê ez derkevim. Go ez nikarim ji dev bajarê xwe berdim. Belê rast. Go ez ev qase ked min kiriye. Ez nikarim. Yanî însanekî welatparêz bû. Ji axa xwe hez dikir, ji mafê xwe hez dikir. Gelekî germ bû. Xwîn germ bû. Ji ber ku me hijê dikirê û gelkî kêfa min jê dat jî min ev helbestek wilo biçûçik min stranekê diyariyê kir. Ku edzî tune bijî ez karim bibêjim. Na na bêj bêj xwe em dixwazin bêjin. Me ev stran çêkir li ser Seda Tişrînê û li ser Bavê Teyar. Hawa baz dan ji ber me û reviyan. Dizê mirîşka bûn wek roviyan. Seda Tişrînê civanê me, leşgerê me hemû civiyan. Em ê bi ser kevin, em bi ser ketin li Seda Tişrînê. Em hazir in bimirin ji bo te ey welato, me serê xwe xistiye serê Tirkî û NATO. Ev der Rojava ye, ne karê zaroka ye. Ji bîr nabe Orhano, xebat û ayato. Axa Kurdistanê nayê firotin û kirîn. Dilê Kurdistanê ji bîr nabe Efrîn. Bavê Teyar, wa me heyfa te hilanî. Ciwanê me bi ser ketin li Sedda Tişrîn. Em pesnê xwe nadin her li me kurda bipirsin, gava şer germ bibe em ji kesî natirsin. Çiqa hûn sînora ava bikin hûn nikarin bi me, ne zindan û ne lêdan naşkîne çavê me. Rojhilatî Kurdistan şer bikin wek gura Rojhilatî Kurdistan şer bikin wek gura Serê kaniyê wan nehêlin van dera Amed û Kobanê şer bikin wek bira. Lêxin lêxin dijî dagirkera Lêxin lêxin dijî dagirkera. Spas. Ev jî helbesta stranê bû. Erê ja stranê me guhdar kir te şahiyet got. Bi rastî ji bo bavê teyar miro çi bike ji ber ku bû xetik. Yanî ana min e di dîroka kurda de ji xeynî hunermendên şervan ew ji xeynî wa hunermendên bûn şervan wek Hozan Serhad û Sefqan ji xeynî wa û Mizgîn ji xeynî wa Ê di nava civakê de. Yaw yek here bişî sînga xwe bide ber top û top û bomba û topa. Yanî kes kîlo nekiriye. Bavê Teyar bû sembola berxwedanê. Bû sembolek, bû bû xetek ji me re yanî. Ew bû ew îca ser nayê nîqaşkirin em nema zanin çi bêjin. Taybet me jî me jî berhemek çêkir bo wî. Bes bi rastî jî dîsa jî Em bêjin kêm e. Em hîn çêkin. Erê e. Yanî wisa ye, huner wisa ye ne? Yanî ana meselen çar stranê me hene ser Şehîd Orhano, cîranê min bû. Îja û hevalê min bû, û birê min bû. Em ê di hemû stranê xwe de, Her her ji ber ku hevalê te bû. Wî wî bînin bîra xwe û ji bîra me naçe. Of Şerîf. Şerî şerî Birînê te vekirin min birînê te vekirin. Dema te got û got min çawa bikin. Tey te behsa nav gotin min ew bû. Em tên ber ber dawî. Dixwazin gotinê te guhdar bikin ê dawî tê xatirê xwe ji me bixwazin û ez jî mê xatir bixwazim. Yanî. Ez pir kêfxweş im ku îro ez tevlî bernama te bûm. Ya me em du deqa xirîn Nizam zû xelas bû zû xelas bû. Çilo xelas bû ez ji te têr nabim. Ez ji bernama te têr nabim. Spasiya we dikim ser keda we. Spasiya we dikim ser vî karê xweşik hûn dikin. Ez dixwazim di dawî de ji we re bêjim bila hûn xweş bizanibin. Te ana got te got carê hunermend qîmetê xwe nizane. Ne? Ez jî dixwazim bizanibin hûn jî carê belkî hûn nizanin qîmetê xwe. Îro hunera herî pêşketî di dinyayê gişî de, di nav Kurda de hunera Rojavayî. Belê belê ew jî heye rast e. Yanî di hemû dîlanê me de li Ewropa hemû stranê hunergeha welat in û helbestê we in û keda we yê. Tevî ku hûn di nav şer de nin, tevî ku hûn zehmetiya dikişînin lê heqeten her bijî ji we re. Karê hûn dikin em nikarin bikin. Em li Ewropa nin û ew jiyana xweş û em bêjin lê tevî wilo îro hûn her helbestekê Her stranekê, her tiştekê hûn dikin dinya gişt lê guhdar dikin. Ne ew em bêjin Ewropa. Kurdê me nî li Bakur, li Başûr, li Rojhilat. Îro hûn bûnin sembola hunerê, hûn bûnin sembola berxwedanê. Em xwe bo dibînin. Qîmetê xwe nas bikin, bela hûn bizanibin keda hûn dikin gelekî pîroz e. Sax bîn. Ji bona wê jî em gelekî kêfxweş bûn bi hatina te. Spas. Bi rastî jî hûn westiyan. Ez bawer im piştî wê ana saet ma saetê we her li cîna din in jî. Gelekî baş bû. Hatina we gelekî baş bû ji bo Rojava. Him ji bo hunermendê din jî careke ew jî bên û. Xem nakim tiştek ji bîr ku Pêş pêş. Ez spasiya tev çand dikim, çand û huner dikim. Bi rastî gelekî qedrê me girtin. Belkî me şaştîn kiribin. Yanî tu zani carê hunermend mana em dibêjin ê hîp hop ji xwe nîvê wa dînî. Yanî ku me şaştîn jî kiribin, me dilê kesî jî hiştibin bila em lêborînê ji wa dixwazin. Ya xebat ev e. Yanî îro ev xebata hanê çawa bi ser ketiye hevalê Ferat? Bi rexnê bi ser ketiye. Erê bi rexnê, bi rexnê rast. Îro wexta ku îja me gelek em westiyan, em diçûn vir, em diçûn vir. Hek me dilê hinika hiştibe, weyneyek dixwest me re bigire, me nikarî bigirtibe. Ji ber yanî tu dizane ew qasa xelk dixwestin sûreta me re bigirin. Û mesela Hevalê me nê rêxistinê jî me dilê kesî jî hiştibe, em lêborîna xwe dixwazin. Em em mirov in, em însan in, em şaştiya dikin. Hek me tiştin şaştî jî kiribin em dîsa dibêjin em lêborîna xwe dixwazin û saeta we gelekî xweş. Way em jî bi şûna we em teefû dikin û tişt nabe way bi vî rengî. Şerîfo dibêje ez nivkê jê. Min ez ê ana bi xatir bixwazim tu nebêje ez ê te qut bikim. Ez ê xatir bixwazim. Belê temaşevanê hêja me xelekekî wilo xweş bi taybet derbas kir. Bi Şerîfê Omerê, Şerîfo, heta xelekekî din bimîn di xêr û xweşî de.